Mîrze. Em ê îro ji kekê min Mîrza hikayetekî guhdar bikin. Ka em dest pê bikin. Hikayeta Derwêş û Çûkê. Rojekê çûkekî birîndar, balşikestî bi lez derket huzûra Hezretî Silêman aleyhîsselam. Bi kelogirî got, Sultanê min, derwêşeke baskê min şikand. Hezretî Silêman zûka xeber şand pê derwêş. Derwêş derxistin huzûra Hezretî Silêman aleyhîsselam. Hezretî Silêman derwêş pirsî, Ev çûka hanê ji te bi gilî ye. Dibêje te baskê wî şikandiye. Te çima baskê wî şikand? Derwêş bi stûxwarê xwe parast got, Sultanê min, ez derketibûm nêçirê, min xwest vê çûkê nêçir bikim. Berê nefiriye, ez çûm ba wî. Dîsa nefiriye. Min jî got qey dixwaze xwe teslîmê min bike. Ji bo ku wê bigirim, min xwe avêt ser wê, tam min dikare bigirte, xwest bifire. Di wê navberê de bêhemdî baskê wî şikiya. Ne sûcê min e. Hezretî Silêman vegeriya ser çûkê, jê re got. Deng hat te, ev mêrik jî biheq e. Gava xweste te bigire, tu çima nefiriya? Waya bidizî nehatiye te, gava ber bi te hat, te kane bi xwe biparaste, tu bifiriya. Tu xwe neparast, tu nefiriya. Niha jî tu hatiye lê girî dikî, dibêje baskê dibêjî baskê min şikandiye. Çûkê got, Sultanê min, ji bo ku kincê derwêşan li wî bû, min baweriya xwe pê anî. Min got, Derwêş e, ew ê min nekuje. Heger nêçîrwan bûya, min ê xwe biparaste. Ez ê tavilê bifiriyama. Min got, ji derwêşekê zirar nagihêje min. Tirsa Xwedê di dilê derwêşan de heye. Ji bo wî ji min baweriya xwe pê anî. Ez nefiriyam, ez bi kincên wî xapiyam. Hezretî Silêman aleyhîsselam heq da çûkê, gotinên wî rast û di cî de dît û xwest qanûna qesas were bi cî anîn, got, Çûk bi heq e, milê derwêş bişkînin. Çûk îtiraz kir got, Sultanê min, eman zeman! Nabe hûn tiştekî wa bikin. Hezretî Silêman bi meraq got, Çima? Çûkê got, Sultanê min, heger hûn milê derwêş bişkînin, piştî milê wî rehet bibe ew ê dîsa jî tiştê bike. Yê çêtir hûn cibê derwêşê jê bikin. Cibê jê bikin ji bo ku ji niha pê de çûkên wek min bi kur kurkê wî nexapin. Hevana hikayeta me li vir xelas bû. Heta li dîtin emanet Xweda.